Jil Parêzgeha Duhokê Vecaretîna Bereketî û Kurdî de bûngeşeyeka tund hebû. û piştî çendîn lehengêr û kadrê têketên Niştîmanî Kurdistan ji dihûk pêrwere gehna Rêzên Kurdî. Peywendiya hewa piştî helbijartinan dê çawa bîtin geleketî de. Yani elvere bangşa abdîmayî hatî min evê amajê biçû babetekê bidim. Dubare dikeme ve ev bes roja dengdanê ye. Bangşa abdîmayî hatî ewa pêwîst bît hemî helbijardina li hemî cihê dinyaya ve tey. Yani her kesek de bu lîsta xwe bangşê ket ve mumkin e hindek lîst hind zengîn bin yan hind pêçêbûyî bin bez de behsê xwe ken û lîsta xwe ve fikra xwe hezr û bîrûbûçûnê xwe ayendênegeriya xwe yan jî behsê rabirdû û proje û destkeft û xebata xwe dikin. Hindek lîst jî mumkin hindek lîst jî hebin bes ew ê diyek û wekû muarize bez de behsê kêmokasiyê desalatê ken ew ê dikin. Ew babetek bû derbas bû heyvek bû rêber elamê û ber xelkîya vekirî bû mîtînga da û ava rûniştina da behsê hatiye kirin. Ev roj roja bêdengiyê ye ya hidûyê ye.